Navenda Çand û Hunerê a Kampa Serê Kaniyê ku dikeve Kantona Hesekê pêşîngeheke wêneyan vekir. Pêşîngeh bi sernavê Vegera li Serê Kaniyê hate vekirin û bi sedan koçberên kampê serdana pêşîngehê kirin. Di pêşîngehê de 35 wêneyên ku êşa gel tê de hatiye xêzkirin, Karên destan û pelikên helbestan hatin pêşkêşkirin. Wêne ji aliyên heft jinên şêwekar ve ku di kampê de dijîn hatin xêzkirin. Kesên ku beşdarî pêşîngehê bûne diyar kirin ku armanca wan ji vê pêşîngehê vegera li cih û warê xwe ye. Her wiha nameyeke ji dewletên navnetewî re ku bi erkê xwe yê mirovî ranabin. Tenzîma vê em û îdare em pê rabûn. Me neziman ji bo serê kaniyê. Em dawa vegera mala xwe dikin. Û resamê me jî yanî ji hundir muxeyem min gişt bi desta resimandin ev tiştana û dawa vegerê dikin. Yanî hedefa me ji vê meredê ye em dixwazin vegerin bajarê xwe û xwedî li va resamayê xwe derkevin û em çanda xwe winda nekin. Ededê wan heft keçik in û rîsale jî re dikin ewdê île serê kaniyê. Û sûret jî 35 sûret me darxistine. Tiştê desta çêkirine, tiştê nehete, tiştê nesîcê destan e. Ev tiştê were çêkirine ser destan. Beşdarî ev merada bûm bi heşt lewha û lewhê min gişê ser serê kaniyê ne. Hinek jê berî derketine hinek jê piştî derketine. Wexta çawa berê ava bû piştî Em koçber bûn ji domere giştî çawa xerab kirin. Daxwazê min û hêviyê min ji munezematê hiqûqî giştî re no em vegerin bajarê xwe û welatê xwe.